Mesele gelek caran tê xeberdanê di navbera sîte û apartmanan de ciyên hevpar hene malûmê wê kî çiqas divê cî jê re laz cî hebe gelo mafê kîja çi li çiqas li otoparkê de heye gelek mesele hene me van meseleyan me hinek kom kir gelo dibe ku guhertin jî di nava van mafan de çê bibe. De ka werin meseleya apartman û sîteyan de tiştên hevpar in ka çawa têne safîkirin em wan temaşe bikin. Ji parkê heta otoparkê, ji terasê heta depoyan. Li sîte û apartmanan li ser ciyên hevpar mirov car caran li hev nakin. Ji bo çareseriya vê pirsgirêkê mirov dikare ciyên hevpar biguherîne. Ji bo ku guhertinek ji bo nîva deverê ku bi şirîkatî were çêkirin, lazim e biryar were standin. Pekî ev biryar ê ji aliyê kê ve were standin? Ev rêveberiya avahiyê li gora guhertinê, guhertin eger zêde be eger kêm be, biryar jî bi wê pîraniya xwe ê were standin. Mijareke din jî otopark e. Gelo li otoparkan xwediyê xaniyeke dikare çend wesayîtan parq bike? Pîraniya niştîcihê avahiyê karin were standin, ne hewceye hemû erê bikin, pîranî tenê bes e. Yanî karin erebekê bixinê de wilo biryar bistêne an jî karin du ereba. Ew li gora biryara rêveberiya avahiyê karibî were standin. Ban û teras jî mijareke sedema pirsgirêkan e. Sîwan jî serê ban jî bi vî şeklî behra heme niştîcihê avahiyê tê de heye. Yek xanî xwediyê xanî nikarê wê tenê rasterast ji bo xwe bi kar bênê, du xanî jî nikarin. Gerek biryar were standin. Li gorî cureyên pirsgirêkê riyên darazê jî cuda ne. Kes nikare bê xwe, bê biryara rêveberiyê dest biavêje serê. Ew ji bo ê hemû kesî ew nayê qebûlkirin. Hem dikarin li mehkemê jî heqê xwe bipirsin, hem jî dikarin li savcilqê şikayet bikin, hem jî dikarin li şehradariyê jî gazinê xwe bêne ziman an jî gilî bikin. Bi giştî ji bo kar û barên avahiyan biryara rêvebiriya avahiyan hewce ye.